أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. اقرأ باسم ربك الذي خلق، خلق الإنسان من علق. اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم، علم الإنسان ما لم يعلم. كلا إن الإنسان ليطغى أن رآه استغنى. إن إلى ربك الرجعى. أرأيت الذي ينهى عبدا إذا صلى؟ أرأيت إن كان على الهدى أو أمر بالتقوى؟ أرأيت إن كذب وتولى؟ ألم يعلم بأن الله يرى؟ كلا لئن لم ينته لنسفعا بالناصية، ناصية كاذبة خاطئة. فليدع ناديه، سندع الزبانية. كلا لا تطعه واسجد واقترب. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا، وانفعنا بما علمتنا، وزدنا علما، وأرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه، واجعلنا اللهم ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه. Xwişk û birayên hêja, silavê Xwedê li we, hûn bi xêr û xweşî hatin dersekî nû ji dersên jiyannameya pêxemberê me, silavê Xwedê li ser. Û ev dersa me yazdeha ye di xwendin û şirovekirina helbesta Seydayê Tîrêj, daxwaza lêborînê dikim. Ev dersa me yazdeha ye di xwendin û helbesta Seydayê Tîrêj di derheqê sîret û jiyannameya pêxemberê me Muhammed eleyhi selatû weselam. Seydayê Tîrêj di dersa îro de yan jî di meqte'ê helbestê ya îro de behsa penaberiya pêxember eleyhi selatû weselam û eshabî wî dike. Ji ber ku wek ji me re me'lûm e penaberiya eshabê pêxember eleyhi selatû weselam sê cara çêbûwe. Du cara eshabê pêxember eleyhi selatû weselam hicret kirine, koçber bûne, ji Mekka Mukerrem çûne Hebeşayê. Û cara sisiye eshabên pêxember eleyhi selatû weselam li gel pêxember çûne Medîna Munewwer. Feseydayê Tîrêj di vê meqte'a helbestê de behsa vê derketina Pêxember eleyhi selatû weselam û eshabê wî ne ji Mekka Mukerrem dike. Ji ber vê yekê jî Seydayê Tîrêj ev meqte'a helbestê bi nav kiriye derketina Pêxember û hevalên wî ji Mekke. Wextê ku Seydayê Tîrêj jî behsa vê meselê dike, di destpêkê de Seydayê Tîrêj behsa derketina eshabê Pêxember eleyhi selatû weselam ji Mekka Mukerrem bo welatê Hebeşayê dike. Seydayê Tîrêj Xwedê Teala jê razî bê dibêje, Welatê Hucazê dibû hêlekan, Meke bûye gog ew dihol û şegan, Musulman û gawur cuda bûn ji hev, bi kîn, bi azar gueryane pev, bi mixabin ku ew gawurên dînbetal, gelek zor didan Ehmed hemheval, li dora pêxember civîn dost civan dost û yar, Ku cara me êdî nema ji dest neyar, Pêxember ku şêwrek giran wî dibest, Di gel dost û yarên xwe yî olperest. Ji Mekkê biçin bi ji Mekke ji Mekke biçin ew bi muhacirî bi vî rengî şêwra hemî çû hemiya çû serî hevalên di wî derketin ew bi meş ji Mekke berî dan welatê Hebeş Necaşî ew padîşahê mezin bi cî kirin ew derketiyê mêr û jin. Ev meqte'a destpêkê de ku Seydayê Tîrêj behs dike çawa eshabên Pêxember eleyhî selatû weselam ji Mekka Mukerrem derketine çûne welatê Hebeşayê û ew çi sebeb bûn yan jî ew çi sedem bûn ew ê ku hişt ku eshabên Pêxember eleyhî selatû weselam ji Mekka Mukerrem muhacir bibin bo welatê Hebeşayê. Seydayê Tîrêj destpêkê de vê dibêjî. Welatê Hucazê dibû hilekan, Mekke bûye gok ew di hol û şegan. Welatê Hucazê dibû hilekan yanî bû mehleke, bû hilekan yanî mehleke, bû tiştekî gelekî zehmet ser eshabên Pêxember eleyhî selatû weselam û ser xeyrî wan e. Netîce go yanî cemaetên go muşrikê Mekkehê bûn, ew kesên go behwerî bi Pêxember eleyhî selatû weselam neanîn go Pêxemberê Xwedê Teala ye, qîma xwe jî neanîn go Pêxember eleyhî selatû weselam û eshabî wî ne, li bajarê Mekkehê bimênin, karê xwe bikin, îbadeta Xwedayê xwe bikin, Qîma wana nehat dest pê kirin ku yanî ezab didane Pêxember eleyhî selatû weselam û eshabî wî ne, îşkence li wa dikirin, fe Mekke bû tehlûke, Mekke bû cihekî nerehetî. Ji ber vê yekê Seydayê Tîrêj teşbîhekê tênî bi wê leystoka ku yanî li nav me Kurda jî peyde dibû ku jê re digotin holê ku Seydayê Tîrêj îşaret dike ku Mekke bûye gok Di hol û şegê de, yanî mîna wê goke, mêna wê tubba, ew ê xara go bi holê pê dilîzin, go her yekî ji ê dî re tavêjî, fe Mekke Mukerrem, netîca wê cudabûna go kete nabeyna eshabên Pêxember eleyhî selatû weselam, kesên behwermend û kesên Ne behwermend, netîca vê cudabûnê û netîca ku ehlên Mekkehê ew kesên ku nebehwermend bûn, nerazî bûn bi wê de'wa Pêxember eleyhî selatû weselam, Mekka Mukerrem kete tehlûkekê de mîna goka holê ku her yekî darê xwe lê dida ku bi rengekî de diçû. Musulman û gawir cuda bûn ji hev, bi kîn û bi azar go eryane pev. Go musulman û gawir, gawir seyda bi kar tênê bi me'na wan kesên go îman neanîn bi Pêxember eleyhî selatû weselam. Ew kesên go kafir man, ew kesên go muşrik man, yanî her yekî hate temayuzkirin, cuda bûn ji hev, hatine xuyakirin Cemaet û grûpa Pêxember eleyhî selatû weselam kesên ku behwermend bûn û cemaetên ehlê Mekkehê ê ku îman bi Pêxember eleyhî selatû weselam neanîn. Her yekî ji hevdu hatine cudakirin û hatine xuyakirin kî kî ye. Her yekî ji wan cemaetê yan jî Seyda bi wî rengî îşaret dike. û îhtîmale fehmê min jî ji îbareta Seyda re şaş bê, ji ber ku Seyda di dê xuyakirin dibê bi kîn û bi azar ku eryane pev, yanî bûne mîna agir bi hiqd û bi dexîne, bi kîn û azar, ki azar jî hiqd û dexîne ye, bi kîn û dexîne, bi azar, bi wekî mîna agir bi hev ketin. Lê di eynê rastiyê de, waqi' de, eshabên Pêxember eleyhî selatû weselam bersiva wana nedan, wek ku wê niha ji me re dê ê xuya kirin. Fe dibê ku îbareta Seydayê Tîrêj ez xweşik jê fêm nekim, lê min jê fêm kir îbareta Seyda we keînû her du mecmûe bi hev ketine, tevlû ku heqîqet nebû wî rengî bû, eshabên Pêxember eleyhî selatû weselam musteslim bûn, heta îmkana dîfaê jî bi wan re nebû. Ji ber vê yekê hûn dizanin di qiseta yanî Emmar kurê Yasir di dersa çû de me anî ziman demê got Pêxember eleyhî selatû weselam di ber wî û dayika wî û bavî wî re derbas dibû di îşkencê de di wê ezabê de Pêxember eleyhî selatû weselam ti çare destî wî de nebû île got bêhnfireyiyekê bixê dilê wa de île got rehetîkê bixê dilê wa de ji wa re digot digot sebren ale Yasir fe inne mew'idekumul cenne sebrê bikişênin malbata Yasir. Go yanî eger di netîca vî ezabî, netîca vê meşeqeta go hûn tê de ne, netîca vê îşkenciya go hûn tê de ne, razîbûna Xwedê Teala ye û biheşta go Xwedê Teala hazir kiriye ji wan îbadê xwe yî mu'min re. Ji ber vê yekê min anî ziman, wextê go Seydayê Tîrêj dibêjê bi kîn û bi azar go ev bi eryane hev, yanî didê xuyakirin weke êno her du cemaet bi hev ketin, lê waqi' û heqîqet Feqet cemaetê Mekihê ew bûn ew kesên ku te'de û îşkence li li eshabên Pêxember eleyhî selatû weselam dikirin. Seydayê Tîrêj rengê wê îşkencê, wê azarê, wê kînê jî rengekî ji me re dê diyarkirin dibêjê, Mixabin ku ew gawirên dînbetal gelek zor didan Ehmed hemheval. Mixabin, me'el esef, ew gawirên dînbetal, ew muşrikên ku dî î'tîqadekî xati li cem wa hebû, behwerîkî nerast cem wa hebû, behwerîkî batil cem wa hebû, ku îbadeta senema dikirin, pûta dikirin, îbadeta Lat û Uzza û Menat dikirin, ev kesê hane gelekî îşkence, gelekî zor, gelekî zehmet hem li Ehmedî, Ehmed navekî ji navên Pêxember e eleyhî selatû weselam, hem li hevalî wî, hem li eshabên Pêxember eleyhî selatû weselam. Gelek zor didan Ehmed hem hevalî wî ne, gelek îşkence, gelek acizî, gelek eziyet didan Ehmed yanî Pêxember eleyhî selatû weselam û hevalên wî eshabên wî ne. Û ev na jî di pirtûkên sîreta Pêxember de eleyhî selatû weselam tefsîla wane gelekî hatiye xuyakirin. Çawa go yanî Pêxember eleyhî selatû weselam rojekê çûwe li ber Ke'bê li mêjê dikê, Uqbe bnu Ebî Mueyt hatiye cem Pêxember eleyhî selatû weselam, raştiye ebayê xwe xistiye qirka Pêxember de eleyhî selatû weselam, Xwestiye ku Pêxember eleyhî selatû weselam bixeniqênê, kes nikarîbû ku bersiva wîna bidê, kes nikarîbû ku hîmayeta Pêxember eleyhî selatû weselam bikê, Pêxember eleyhî selatû weselam ji vê îşkenca hana biparêzê, heta ku Ebû Bekirê Sidîq hatiye ew ebayê ku xistiye sukra Pêxember de eleyhî selatû weselam vekiriye û gotiye, Eteqtulûne reculen Yeqûlu Rabbiyallah hûn mirovekî dikujin ku dibê Xwedayê min yekî bi tenê ye. Yan di hadîsekê dî de nefsa vî zilamî Uqbe bnu Ebî Mueyt carekê Pêxember eleyhî selatû weselam li mêj dikir li ber Kabê, Pêxember eleyhî selatû weselam çûwe sicûdê. Wextê ku Pêxember eleyhî selatû weselam çûwe sicûdê ev Uqbe rovî û nava devehê aniye ser serê Pêxember eleyhî selatû weselam de rijandiye Pêxember eleyhî selatû weselam di nav wê tiştên ku di nava deveh de maye heta ku keça wî na Fatîme hatiye li ser ser û wecihê Pêxember eleyhî selatû weselam paqij kiriye. Te evna rengek ji wî rengê ku Seydayê Tîrêj tênê ziman ku çawa ew kesên dînbetal, ew gawirên dînbetal, ehlê Mekkehê ê kafir, ê muşrik, ê ku îbadeta senem û pûta dikirin, çawa te'del Pêxember eleyhî selatû weselam û hevalî wî dikirin. Pêxember eleyhî selatû weselam di sikakek sikakê Medînê de diçû, xelk yanî ew cemaetên gawirê dîn betal û zarwên wana yariyê xwe, henekê xwe bi Pêxember eleyhî selatû weselam dikirin. Di cehdekê de dimeşî jê re digotin şair, di yeke dî de dimeşî digo helbestvan, di yeke dî de dimeşî digo dîn. Fe Pêxember eleyhî selatû weselam evna rengeke ji rengê wî ezab û îşkenca ku li ser serê Pêxember eleyhî selatû weselam da kirin û hevalên wî ne, heta hevalên Pêxember jî eleyhî selatû weselam ew jî di wê îşkencê de bûn, ew jî di wê ezabê de bûn, ew jî di wê musîbet û belayê de bûn. Ku ehlê Mekihê qîma xwe netanîn ku ev cemaeta hana îbadeta xwe bikin bêyî ku te'dekê li wa bikin û meşhûr e ji we re ku Bîlal ibn Rebah ev Bîlalê Hebeşî ku çawa yanî dihatin di wê germa rojê de di wextê nîvro de di wê germiya Mekka Mukerrem de ku laşî wîna tazî dikin didanîne ser wan qûma ku li Mekka Mukerrem bû, kevirekî gelekî mezin didanîne li ser sînga wî ne, got em vî kevirê hana li ser sînga te narakin heta ku tu kafir bibi bi Muhammed eleyhî selatû weselam. Hûn tev jî bersiva yanî Bîlalê Hebeş nas dikirin wextê ku digot ehedun ehed. Heta rîwayetekî heye ku Bîlalê Hebeşî dibêjê wellahî ku min zanîbe ku. Gotinekî dî ji xeyra gotina Ehedun Ehed yanî Xwedakî bi tenê, Xwedakî bi tenê eger mizanîba ku gotinekî dî heye bêhtir wa aciz dike ez ê wê gotinê jî bi kar bênim. Fe evna rengeke ji wê rengê meselen Zubeyr kurê Ewam, Zubeyr ê ku bû hevringê Pêxember eleyhi selatu weselam ku zavayê Ebû Bekirê Sidîq bû, Esma bintu Ebî Bekirê Sidîq pîreka wî bû, ê ku kurî wîna Ebdullah kurê Zubeyr ê ku bû xelîfê musulmana ku Heccac ibnu Yûsifê Theqefî ew kuşt û daleqand di Mekka Mukerrem de. Zubeyr kurê Ewam amî wîna ew di hesîrekê de dipêça û daleqand û agir di bin de dihil dikir ji bo xatirê ku dû bikeve nav wê hesîrê de û te'de li lê were bê fetisandin ku terka Pêxember eleyhi selatu weselam bike û terka îbadeta Xwedê Teala bike û vegere bal wî dînê betalî ku Seydayê Tîrêj îşaret dike. Yan jî Se'd kurê Ebî Weqas yanî yek ji wan kesên ku Dayika wî na herba wî nefsî dikir. Dayika wî jê re digot, digot, Heta ez nema serê xwe dişom, ez nema xwarinê dixwim, ez nema vexwarinê vedixwim, heta ku tu terka dînê Muhammed dibike. Ma ne dînê te tu ji min dibêjê ya Se'ed got dînê te dibêjê gerek win guh bidine dayika xwe, ava ye ez emrê te dikim gerek tu terka Muhammed û hevalî wî bikî. Di Se'ed kurê Ebî Weqqas de ayetên Qur'ana pîroz daketine ayeta Qur'ana pîroz di sûretê Enkebût de ayeta 80 de demê ku Xwedê Teala dibêjê We wesseyna l-însane biwalîdeyhî husna we în cahedake me şîret li însan kiriye ku Guh bide dayik û bavê xwe bi qencî bi başî, we în cahedake lituşrike bî ma leyse leke bihî ilmun fela tuti'huma îleyye merci'ukum feunebbi'ukum bima kuntum te'melûn. Û eger ev dê û bavê te evê ku ez şîretê li te dikim, ez emrê te dikim ku tu qenciyê bi ware bikî, Got dawêl te bikin got ti kafir bibê bi Xwedê Teala ti terka dîn bikê li wan guhdar neke. Fe ev na rengek ji wî rengê ku Seydayê Tîrêj îşaret dike ku çawa ew gawirê dîn betal bi zor û te'de li Ehmed û hem heval dikirin. Seyda berdewam dike piştî ku ev mesela vê îşkenciyê çêbûwe. Li dora pêxember civîn dost û yar Goçara me êdî nema ji destê neyar. Yanî piştî vê te'd û îşkenca ku ehlê Mekihê li eshabên pêxember eleyhî selatû weselam kirin, carekê ji cara eshabên pêxember eleyhî selatû weselam li li pêxember eleyhî selatû weselam kom bûne û ya Resûlê Xwedê em nema tehmul dikin, em nema çara me nemaye ji destê van neyarên go te'dêl me dikin, va dijminên go zulmê li me dikin, îşkencekî gelekî zor li me dikin. Heta he rîwayetek heye ji sehabîkî ji sehabiyê Pêxember eleyhî selatû weselam bi navê xwe Xebbab ibnul Eret. Xebbab yek ji wan kesên go dihate te'zîbkirin, îşkence go hesin dihate sorkirin, germkirin û bi laşî wî ve dikirin go terka îbadeta Xwedê Teala bike û terka Pêxember eleyhî selatû weselam bike. Xebbab ibnul Arat carekî hatiye cem Pêxember eleyhî selatû weselam şîkayeta xwe jê re gotiye. Ev hedîsa ku Îmamê Buxarî rîwayet dike Pêxember eleyhî selatû weselam yanî muhawele kiriye ku cur'ekî îmanê bidiyê de, muhawele kiriye ku bihêlê ku bi îmana xwe serbilind bê. Pêxember eleyhî selatû weselam jê re dibêjê kesên berî we Di ew dixistine korta de min şar li nîvê serê wa diket got terka dînê xwe bikin terk nedikirin. Fe ev ne rengeke ji wî rengê go Seyda îşaret dike go li dora pêxember civîn dost û yar yanî eshabên pêxember eleyhi selatû weselam ew kesên go di bin te'dê de bûn ew kesên go di bin îşkencê de bûn li dora pêxember eleyhi selatû weselam bûne kom Civiyan li civata Pêxember eleyhi selatû weselam derd û kulê xwe ji Pêxember re eleyhi selatû weselam re dibêjin, ji wan derd û kulên ku ji Pêxember re eleyhi selatû weselam re gotin, Goçara me êdî nema ji destê neyar, yanî ji destê van zalima, ji destên van dijmina, ji destên van neyara, evê ku te'dêl me dikin, îşkencê bi me dikin ku em terka îbadeta Xwedê Teala bikin, Em terka behweriya bi te bikin ya Muhammed aleyhi selatu weselam, em neçar man, em nema dikarin tiştekî bikin. Ve Seyda berdewam dike. Pêxember got şêwrek giran wî dibest, di gel dost û yarên xwe y olperest. Ji Mekka biçin ew bi muhacirî, bi vî rengî şêwra hema çû serî, hevalên di wî derketin ew bi meş, ji Mekka berî dan welatê Hebeş. Pêxember go şêwrek giran wî dibest, yanî Pêxember eleyhi selatû weselam wê gavê bi rengekî zindî û dibest, yanî gotina Seyda Pêxember go şêwrek giran wî dibest, wî dibest bi mena bi rengekî zindî, bi rengekî mubaşer wê kêlîkê, wê deqê piştî go gazinê xwe bi Pêxember eleyhi selatû weselam kirine, fe Pêxember eleyhi selatû weselam li gel wan dost û hevalên wî ê olperest, nav wan sehabiyên go behwermend in, Pêxember eleyhi selatû weselam pêşniyarekî zindî dawe. Ew pêşniyarî çi ye? Ew pêşniyarî ku ji Mekka Mukerrem derkevin bi muhacirî berê xwe bidine welatê Hebeşayê. Û evna jî yanî îşaret dike Seydayê Tîrêj bal hedîtha sehîh ku Pêxember eleyhî selatû weselam ji eshabê xwe re gotiye herne welatê Hebeşayê ji ber ku li wî welatê melikek heye Necaşî ye meqsed pê Go însanek yê adil e, xelk li cem wî na di bin sîbera hukmî wî de xelk te'de û îşkencê û zulmê nabînê. Fe eshabên Pêxember eleyhî selatû weselam bi wî rengî berê xwe dane Hebeşayê. Ji Mekkê biçin ew bi muhacirî bi vî rengî şêwra hema çû serî, yanî eshabên Pêxember eleyhî selatû weselam ew jî muttefiq bûn bi ya Pêxember eleyhî selatû weselam kirin ku berê xwe bidine vê muhaciriya hane. Hevalên di wî derketin ew bi meş, eshabên Pêxember eleyhî selatû weselam ê ku derketine çûne Hebeşayê, exlebê wana bi meşê derketin lê hin ji wana siwar jî bûn, Teban ev siwarî û ev meşiya hane ji Mekka Mukerrem heta ku gihiştine Behra Sor, El Behrul Ehmer, heta ku gihiştine ber avê. Di ber avê de êdî li qeyîka siwar bûne ku gihiştine welatê Hebeşe. Ji Mekke berî dan welatê Hebeşayê. Teban ji bîr nekin jî ku ev seyda di vir de îxtîsar dike ji ber ku mesela helbestê ye, yanî eshabên Pêxember eleyhî selatû weselam. Di cara hicret kirine berê xwe dane Hebeşayê. Ev cara ewil e ku yanî eshabên Pêxember eleyhî selatû weselam ku derketin çûne welatê Hebeşayê, wextê ku gihane wê dê ehlê Mekkehê jî pey wa de çûne yanî li wan gerane, piştî ku fêm kirine ku eshabên Pêxember eleyhî selatû weselam gihiştine Hebeşayê, ehlê Mekkehê Yê nûnerê xwe, mendûbê xwe rê kirin li cem Necaşî ku meznê Hebeşayê ye, yek ji wan kesên ku şiyandin jî Emr ibnul As berî ku musulman bê. Fe ji wan kesên ku hicret kirin cem yanî ji eshabên Pêxember eleyhî selatû weselam Uthman kurê Effan û keça Pêxember ku pîreka wî ye Ruqeyye bintû Muhemmedin eleyhî selatû weselam. Fe ev ji wan kesên ku hicret kirine Mus'ab ibn Umeyr, Ez-Zubeyr ibn Awwam, Abdurrahman ibn Ewf ev hemin girgirê sehabiyên pêxember in eleyhi selatû weselam evê ku hicret kirin çûne Hebeşayê. Fe wextê ku ehlê Mekkehê pêhisan nûnerê xwe Emr ibn el-As rê kirin bal Necaşî ku hewl bidê van multeciyên siyasî ev kesên ku penaber bûn hatine Hebeşayê karibin wana vegerênin. Meqsed jî pê ew bû ku ev kesê hana qewetê nebînin, ev kesên ku ji cem me baz dan, ev hevalên Muhemed ku ji cem me baz dan, heye ku li Hebeşayê cih bigirin, bi qewet bibin û îtîfaqekê, tehalufekê li gel ehlê Hebeşayê bikin ku werin ku heyfa xwe hilênin, meqsed pê ew heyfa ku berî ku pêxember yanî wextê dema ku pêxember eleyhî selatû weselam Çêbûwe demê ku Abraha hatiye xwestiye ku Ka'ba Muşerref xira bike netîce ku memleka Hebeşiye li Yemenê xira bû. Fe ew nerînek bû ji nerînê ehlê Mekkehê ku nûnerê xwe Emr ibnul As bişiyênin hewl bidê ku van kesên ku yanî baz dan, koçber bûn, penaber bûn, multeciyên siyasî bûn, çûne Hebeşayê, van kesê hana yanî vegerînin ji bo xatirê ku qeweta wana. Çênebê û çîroka wan jî merûf e demê go çûne yanî hediye û şiyandine ji Hebeşayê re ji melikê Hebeşayê re hatine daxwaz li wa kirine Necaşî bakiriye wan sehabiyên pêxember eleyhi selatu weselam kesên go yanî daxwaz kiriye go ji wana go ji wa re behs bikin bê çi mesele ye kesê go axiviye li gel Necaşî Kuramê pêxember bû eleyhi selatu weselam Ce'fer îbnu Ebî Talib yanî birayê Îmamê Elî bû, ew bû ê ku li gel Necaşî bi navê Musulmana axivî ka derdê wa çi ye, mesela wana çi ye, çawa ku Ce'fer digotiye ji wa re, Kunna qewme ehle cahîlîye, em kes ne di razanekê de bûn, em di dûrî yanî başiyê bûn, em di cahîlîyetekê de bûn, Kunna ne'budul esnam, me îbadeta pût û senema dikir, we ne'kulul meyte, ew heywanê ku fetîs diçû, yanî nedihate gurandin me dixwar, we ne'tî bil fewahiş, ew pîsîtî û xirabiyê ku di mirov dikir me tev dikirin, we neqte'ul erham, malbatî, pismam, bira, ew silet rehma ku di nabeyna me de me heme qut dikir, we nusî'ul cîwar, yanî kesên ku cîranê me bûn me te'de li wa dikir, me hurmeta wa nedikir, We ye'kulul qewiyyu minna dda'îf kesên ku bi qewet bû, kesên ku xudan pere bû, kesên ku xudanê îmkaniyata bû, te'del wî kesên ku zeîf dikir. Hetta ba'ethallahu fîna raculen feda'ana ila îbadetillahi wehdeh we en netruke ma kunna aleyhi sabiqa. Heta ku Xwedê Teala pêxemberek ji nav me de şiyandiye ku de'we li me kiriye ku em îbadeta Xwedê Teala bi tenê bikin, em terka îbadeta pût û senema bikin, em guh bidine malbatê xwe, em terka fewahişa bikin, em nema wî heywana fetîs bixwin, em nema te'dê li kesên feqîr bikin. Fe hînganê yanî Necaşî piştgirtiya wa kiriye û ew himandiye. Emr ibnul As Hewl daye ku di riya olî de muhawele bike ku Necaşî eshabên Pêxember eleyhi selatu weselam ji Hebeşayê vegerênê, jê re gotiye gotiye yanî evna behweriya wana di Hezretê Îsa de behwerîkî gelekî xirab e. Fe gotiye win çawa îbadeta we yan jî behweriya we bi Hezretê Îsa fe Ce'fer kurê Ebû Talib yanî hin destpêka wan ayetên sûretê Meryem jê re xwendiye fe gotina Necaşî ya herî meşhûr Inne hâzâ wellezî câe bihî Îsa leyexrucu min mişkâtin wahid Ev gotinê ku tu ji min re dibêjî ev Qur'ana ku li ser pêxemberê we daketiye, ev tiştê ku tu ji min re dibêjî û tiştê ku li ser Hezretê Îsa daketibû, evna ji cihekî ne, ji ji malekê ne, ji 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 cihekî derketine, bî mane yanî ji şibakekê derketine, ji devekî derketine, ji ji wehyekê daketine, bî mane ku ji cem Xwedê Teala daketine. Seyda berdewam dike piştî ev hadîse ha ku çêbû, Necaşî ew padîşahê mezin bi cî kirin ew derketiyê mêr û jin. Necaşî ew padîşahê mezin ji ber ku Necaşî ew bi xwe leqeb e, navî wî ne Asmehe îbnu Ebher, Asmehe îbnu Ebher bi zimanê Hebeşî ye, bi tercema wê bi erebî yan navî wî ne bi erebî navî wî ne Etiye bû. Lakin Necaşî leqeb e. Her kesê ku dibû padîşah, her kesê ku dibû melik li ser welatê Hebeşe jê re dihate gotin digo Necaşî. Çawa ku ê ku li ser Misrê dihate gotin Fîrewn. Yanî Fîrewn ne nav e, Fîrewn leqebek e. Fe Necaşî jî leqebek e. Ev Necaşiyê ew ê ku hakimê Hebeşayê bû, navê xwe Esmeha bû, bi erebî navê xwe Atiye bû. Ev padîşahê mezin ji ber ku mezinê welatê xwe bû, yanî ta derecekê ku yanî di ola mesîhiyetê de ne di bin sîbera babawtiyê de bû, yanî serxwebûnekî wî cuda hebû, bi wî rengî reng mezin bû. Fe mirovekî yanî adil bû, çawa pêxember eleyhi selatu weselam jî îşaret kiriye ku ji sehabiyê xwe re ku her necem wî ne fe inne fîha meliken la yuzlemu indehu ehed mirovekî melikeke padîşaheke mirov li cem wî ne zalim zulm lê nayê kirin. Ev necaşiyê hana jî mirovekî ku îman bi pêxember eleyhi selatu weselam anî ji ber wê yekê Îbnu Hecerê Esqelanî navî wîna derbas dike di nav sehabiya de Di kitêba xwe de El-Îsabe fî Temyîz-is-Sehabe got Necaşî jî yek ji wan sehabiyên Pêxember e eleyhi selatu weselam got îman bi Pêxember eleyhi selatu weselam aniye, alîkariya wan sehabiyên Pêxember eleyhi selatu weselam kiriye. Guh daye wana, li wana muqate bûwe, hay ji wan hebûwe, ta derecekê go jî bûwe wekîlê Pêxember eleyhi selatû weselam wextê zewaca Pêxember eleyhi selatû weselam bi Ummu Hebîbe keça Ebû Sufyan. Ummu Hebîbe yanî keça Ebû Sufyan xwişka Muawiye yek ji wan sehabiyên Pêxember eleyhi selatû weselam go muhacir bûwe li gel zilamê xwe Ubeydullah ibn Cehş. Ubeydullah ibn Cehş li Hebeşayê wefat kiriye, fe Pêxember eleyhi selatû weselam bo qîmetê wêne û qîmetê malbata wêne Pêxember eleyhi selatû weselam mektûbek ji Necaşî re şiyandiye û ew kiriye wekîl ku mehra wîna bibirê li ser Ummu Hebîbe. Necaşî jî Di dema Pêxember de eleyhi selatû weselam serdema Pêxember de eleyhi selatû weselam wefat kiriye û fuqehaê me Salatul Gaib li ser miriye, limêja Gaib li ser miriye ji hadîsa wîna jî standine. Ji ber ku roja ku yanî Hebe Necaşî wefat kiriye, Pêxember eleyhi selatû weselam çawa Îmamê Buxarî rîwayet dike ji Ebû Hureyre ku Pêxember eleyhi selatû weselam eshabê xwe kom kirine û ji wan re gotiye, Mate l-yewme reculun salih Feqûmû fesellû ala exîkum asmahe, Îro zilamekî salih, mirovekî baş wefat kiriye, rabin li ser birayê xwe Asmahe limêj bikin. Ferabûne limêja xaib kirine. Limêja xaib bi me'na mirov rabe li ser mirîkî limêj bike û mirî ne li ber destî wî ye. Yanî mirî li welatekî ye û ew li welatekî dî ye. Mirî li cihekî ye û ew li cihekî dî ye. Em jê re dibêjin selatul xaib. Yanî gelek caran tê kirin yanî ev limêja hane. Fe yekem car ku ev li selatul xaib, limêja xaib li ser mirî hate kirin, cara yekem demê go Necaşî Esmehe wefat kiriye, Pêxember eleyhi selatu weselam eshabê xwe kom kirine, gotiye, Mate lyewme reculun salih feqûmû fesellû ala exîkum Esmehe, îro mirovekî baş, mirovekî qenc wefat kiriye, rabin li ser birayê xwe Esmehe limêj bikin. Bi cî kirin ew derketiyê mêr û jin yanî Esmehe, Necaşî, ew kesê ku padîşahê mezin bû li ser Hebeşe, ew bi erk û wacîbatê mêhvantiyê rabû, ew muhaciriyên ku baz dan ji Mekka Mukerrem, ji eshabên Pêxember eleyhî selatû weselam hatine Hebeşayê, Necaşî li wan muqate bû, ew bi cî kirin, îkrama wa kirin, Di her du cara de ji jin û mêr Seyda îşaret dike ji ber ku cara ewil 12 zilam û çar pîrek bûn ji wana Ruqeyya keça Pêxemberê me eleyhi selatû weselam, cara diduwa 83 zilam û 18 pîrek bûn. Ji ber vê yekê Seyda îşaret kir ew derketiyê jin û mêr yanî îşaret dike ku di nav wê cemaeta ku hicret kirin di her du cara de jin û mêr jî hebûn. Cara ewil 12 zilam û çar pîrek bûn, cara diduwa 83 zilam û 18 pîrek bûn. Xwedê Teala rehma xwe li Seydayê tîrêj bike, em bi vî rengî digihine dawiya dersa xwe îro. Di dersa werê de înşeallah Seyda ji ber ku helbest e yekser vêce derbas dibe mewzûê hicreta Pêxember eleyhi selatû weselam bo Medîna Munewwer. Eger Xwedê Teala emir de heta hinganê em bi rengekî muxteser em vê mesela hana tênine ziman înşeallah. Heta hinganê jî di emanetê Xwedê de bin. Wesselamu aleykum we rehmetullahi.